Bendava Duhokê ji mezintirîn projeyên avê ye li Snûrê Parêzgeha Duhokê. Li gorî gotina şarazayekî biyavê bendavan, ev bendave jî bêbehirnîne ji metirsiyan. Di hember van metirsiyan da rêveberê Sikrê Duhokê jî amade nebû hîç daxuyaniyekê bidet. Di demekê da ku beriya niha di kombûneka wezîrê çandinê hikûmeta Herêmê digel rêveberên bendavan amaje bi metirsiya wan hatbû kirin. مترسیا تنها خطر یا سر بنداب دو که اوا هکر هاد خود نکرد بیولر زکی کارت لیکر و بچه شکل جینا بیتن نه بگاوه و هر چه وقت کی جه بیتن چه نوع سیاحی و چه گشت و گذار داون استريمي بن سديده بينكرن يعني اورق لازم تماما بتجرتن چونكو افا اكش مترسيه مازن كل سرسدي يكونوا بين حسيت شونا سياره او حركه بن سدي تذكرن والسد شي سدي Rêkxerawên sivîlên taybet bi av û jêderên avê li Duhokê jî hikûmetê xemsar dibînin di sexbêrîkirina bendava Duhokê da. Bendavê Duhokê jî ev nêzîkî sala heştê wer heta vêgavê hatiye avakirin ji bo vê jî gelek giring û zerûrî ye hikûmeta Herêma Kurdistanê bi çavekê dî yanî berî xwe bidirtî û çend yani mîzaniyeka taybet hebîtin bûnî jenkirinê ji bo hindê ku emrê vî bendavî dirêj bibîtin. Di niha da bendava Duhokê 52 milyon metrên mikeebên avê têda hene di kîratiya 62 metran di bilindtirîn az da. Berdewam jî rexneleweyekê dihatin kirin ku weke pêwîst mifa ji ava bendavê nehatiye wergirtin. Lê di niha da şareza huşyariya metirsiya wê jî didin. Dilşad Hîmû, NRT Duhok.